Silav Xwedabî Xoştevî ev e em û hînê waneyeka dîşwanê di pila 12 zanistî geşnek Ewropa nehiya Xwedê dilser Selmên Rawe Lopîtal Yaxvîn û digel hindek rahênanê di kertê siyê ji beşê siyê. Em bêne ser Selmên Rawe Lopîtalî. Li vêrê heker me hebît F û G du nexşe bin û şiyana data şirawê hebît il X yeksan bîtim C û G fetha of X ne yeksan bîtin F sifrê û limit X nêzîkî C bîtin F of X li ser G of X li bareyê ne diyar sifir ser sifrê yan infinity li ser infinity dê limit X nêzîkî C F of X li ser G of X yeksan bîtin limit X nêzîkî C bîtin bû F fetha of X li ser G fetha of X. Em bêne ser hindek nimûna li ser selmên rawa Lopîtalî û gel hindek rahênana. Em bêne nimûna yekê eger me hebît armanc x nêzîkî sifrê bîtin bo saynê xê li ser xê. Vêrê me got armanc x nêzîkî sifrê bîtin bo saynê xê li ser xê. Vêrê eger em sifrê bikeyne serî da saynê sifrê dê bîte sifir, sifrê bikeyne jêrê ji da ew ji dê bîte Sifir. Kewate encam de çi derkevî dî bide sifir li ser sifirê em bêjine vî barê nediyar. Kewate eva henê armanca min de yeksan bîte bi çi? Dî bîte armanc x nêzîkî sifirê bîten bo saynê xê û dê data şirawkên serî cuda li ser xê û data şirawa jêrî cuda. Li vêrê demê em tên evê data şirawkên de ewa henê bîte yeksane armanc x nêzîkî sifrî bîtin saynê xê data şirawî data şirawa saynê dî bîte kosaynê xê data şirawa goşê êkê hewcena ket data şirawa jêre ya xê çi dişte êke eva henê yeksane bi çi armanc x nêzîkî sifrê bîtin bo kosaynê xê eger ez bêm sifrê bikemet anku bi dan me cihê xê dî bîte wê yeksane kosaynê çi sifrê û kosaynê sifrê çi em zanîn êke û ev e encamê vê pisyarê be. Em bîne ser nimûna duê armancek nêzîkê sifrê bîtin bo êk jê biçin kosaynê xê li ser xê. Armanc x nêzîkê sifrê bîtin êk jê biçin kosaynê xê da beşê xê. Eger em sifrê bikeyne cihê xê da dê bîte kosaynê sifrê êke êk jê biçin êk dê bîte sifir. Jêrê jî sifrê bikeyne tê de sifir dê bîte sifir ser sifrê ev henê barê nediyar e. Kewate li barê nediyar me gotî ev henê dê yeksan bîtin bi armanc x nêzîkê sifrê bîtin data şirawa serî cuda û ya xarê cuda êk jê biçin kosaynê xê data şirawa wî li ser data şirawa jêrî ku x e. Vêrê eger em bên data şirawê tuwana wergirîn ev hedê eksan bît armanca me x nêzîkî sifrê bîtin data şirawa êkê sifre ya kosaynê xê salib sayne gel vê saliba henê dê bîte muceb saynê xê data şirawa xê jî êke eger em bên nexşa xwe dubare armanca xwe dubare binivîsîne ve bîte armanca me x nêzîkî sifrê bîtin bo saynê xê. Eger me sifir kire cihê xê de dê bite wê eksane bi saynê sifrê kewete saynê sifrê jî çi dişte her sifre. Kewete Bayê armanca me x nêzîkî sifrê êk jê biçin kosaynê xê li ser xê bi rêka Lopîtalî encamê wê çend derdikevîtin bîte sifir. Nimûna dîvda eger me hebît armanc x nêzîkê pay bît bo saynê xê li ser x jê biçin pay. Nimûna dîvda me got armanc x nêzîkî pay bîtin bo saynê x li ser x jê birinî pay. Elvêrê eger ez pay bikeme cihê xê de saynê payê dê bîte sifir û pay bikeme cêrê de pay jê biçin pay dê her ew jê bîte sifir. Kewate sifir li ser sifirê barê ne diyar e em diên eva henê dê bîte yeksan e. Armanc x nêzîkê pay bîtin bo saynê xê data şirawa serî me got cuda li ser x jê biçin pay û data şirawa jêrî cuda. Li vêrê eger em bên data şirawa serî cuda wergirin ya xarê cuda eva henê dê bîte yeksan e bi armanca me x nêzîkî pay bîtin data şirawa serî ya saynê xê. Dê bîte kosaynê x'ê. Data şirawa x'ê êke pay negora data şirawî dê bîte 0. Elvêrê eva henê yeksane armanc x nêzîkî pay bîtin bo kosaynê x'ê. Eger em bên payê bikeyne cihê x'ê de dê bîte we yeksane kosaynê pay û kosaynê payê çend e? Encamê wê dê bîte çend? Dê bîte salib êk. Em bêne ser nimûna dîvda eger me hebît armanc x nêzîkî sifirê bîtin bo rengê du cayê çar jê biçin x tuan du ji derve jê birinî du hemî li ser x'ê. Li vir eger em bên sehkeynê jimara henê bikeyne cihê her x'ekê de li serî sifirê bikeyne cihê x'ê de dê mîn del vêrê çar bitinê rengê çarê du e jê biçin du dê bîte sifir û eger em sifirê bikeyne tiya jêrê ew jî dê bîte sifir. Li vêrê madem sifir li ser sifir barê ne diyar derket, em dê çîn selmen rawa Lopîtalî wergirîn, dataş rawa serî cuda û dataş rawa jêrî cuda. Li vêrê me got eva henê dê bîte yeksan e. Armanc x nêzîkê sifirê bîtin. Rengê du cayê çar jê biçin x tuwan du jê birinî du hemî li ser x'ê. Me got dê dataşrawa serî cuda wergirîn û dataşrawa jêrî cuda çunkî selmenrawa Lopîtalî dibêjte me her gava li barê nediyar bo me li serî sifir li xarê sifir yan infinity ser infinity derket armanca te hingê selmenrawa Lopîtalî bo serî û bo xarê cuda wergire. Li vê re armanca vê dê bîte yeksan e. Dataşrawa rengê duca dê bîte çi? Dê dabên armanca xwe binivîsîn armancek nêzîkê sifirê bîtin. Dataşrawa rengê duca ya vî dê bîte reng dê wekî xwe te xar çar jê biçin x wan du lêkdanî du li xarê û li serî jî dê lêkdanê dataşrawa bin rengî keyin. Dataşrawa bin rengî çi ye? Dê bîte salib du x. Û dîv da dabîne salib duyê dataşrawa salib duyê çi ye? Negora dê bîte sifir û li jêrî jî eger em binivîsîn dataşrawa jêrî ya x'ê çend e? Êk e. Kewate eger ez vê dubare binivîsime ve dê bîte armanca min x nêzîkî sifirê bîtin. Li serî salib du x e. Em çîn li vê xetwê ev hanê duwê digelek beyn ev tenê dê salib x mîn telvîrê û eva dijî dê wîte çar jê biçin x tuwan du. Ev tenê eger ez bêm sifrê bikeme cihê vê da û sifrê bikeme cihê vê x'ê jî da dê çi derkevîtin dê bite wê x ane li cihê x'ê li vêrê salib êk lêkdanî çi ev e salib êk e lêkdanî li vêrê cihê x'ê dê sifrê danîn dê bîte sifir ev hanê jî dê bîte çar jê birinê sifir tuwan du ve encamê dîmahekê dê çi derkevît salib êk lêkdanê sifir her dê mîn te li vêrê sifir û regê çarê jî dê wekî xwe te xarê Sifir li ser duê an jî li ser regê çarê her dê çend derkevît encam dê bîte sifir. Vêre em bîne ser nimûne ku eger me bît armanc x nêzîkî sifirê bîtin e to power x jê birinî x jê biçin x nav kewanê de hemî li ser x'ê. Ev nimûne he eger em bîn sifirê bikîne cihê X'ê de li vêrê dê bîte e to power sifir kewete dê mînte li vêrê êk sifirê bike di vêrê de dê bîte sifir ma êk jê birinî êk dê bîte sifir ew serî bo sifir û bike jêrê ji de ewî dê bîte sifir selmên rawê lopîtalî eger barê nediya sifir sifir derket yan infinity ser infinity mubaşir diçine lopîtalî ew jî dadaş rawe serî cuda û ya jêrî cuda. Kewete eva henê dî bîte yeksane biçê armanc x nêzîkî sifirê bîtin e to power x jêbirinî x jêbirinî x hemî data şirawke li ser x a jêrey ewê jî data şirawke. Em bîn eva henê dê encamê vê çi derkevît eger em serî û jêrî data şirawkîn. Eva hedî bîte yeksan e. Armanc x nêzîkî sifirê bît. Data şirawa x'ê êk e. Ya e to power x'ê her ew bi xwe ye. Jêbirinî data şirawa êkê sifir e mina nivîsîn ya salib x'ê jî. Dê bîte salib êk. Eva hene yeksan e. Armanca me x nêzîkî sifrê bît. Ewa jêrey êke hewce naket em binivîsîn. Piştî hingî dê çi mîn telwêrê e to power x salib lêkdanê salib jî dê bîte muceb êk tenê ya may em sifrê bikeyne cihê x'ê de dê bîte y yeksan e e to power sifir Komkirinê êk, me got jimare tu wan sifir dibîte êk, î em zanîn çend e, î yeksane 2.7 e. Exponential function e. Eva henê dêbîte î tu wan sifir êk e, komkirinî êk ve encam hemî çend derket? Encamê vê du derket. Em bêne nimûna dîvda, eger me hebît armançek nêzîkê êkî bîtin bo linê x12 li ser x12 jê birinî êk. Li vêrê me got eger em bên êkê bikêne cihê xê da dê bite linê êkê linê êkê jî sifir e û eger me êk kiret cihê x12 xarê jî da dê bite êk jê birinê êk ew jî dê bite sifir kewate sifir li ser sifir barê nediyar e ji ber hindê em dê selmên rawa lopîtalê wergirîn Dadaşa serî cuda û ya jêrî cuda. Me got lenê êkê sifre bila ve diyar bît û encamê vê jî sifir li ser sifrê derket ev ê henê jî barê ne diyar e ji ber hindê em di selmên re lopîtalî wergirîn ew jî yeksan e bi armanca me x nêzîkê êkê bîtin bo Lenê x tuwan du data şirawa serî cuda li ser x tuwan du jê birinî yek û data şirawa jêrî cuda. Ev henê dî bite yeksan e bi armanca min x nêzîkî êkê bîtin. Data şirawa lenê x tuwan du me got bo len Dê x12 ê te jêrê wê û li serî dê ew dataşrawa bît kewa te dî bite 2x û dataşrawa jêrî cuda wergirîn eva serî bi tenê dataşrawa linî bû eva hanê dataşrawa x12 jî dê bîte çend dê bîte 2x û dataşrawa jimarê negore dê bîte 0 eger em bên sehkeynê jêrê vê Êk e. Eger me berovajî anku meqlûbê wê wergirt, dê bîte yeksan e. Armanca me x nêzîkî êkê bîtin. Eva henê çend e? Du x li ser x wan du lêkdanî berovajî wê dî bîte êk li ser çendê? Du x'ê. Eger em bên kurt keyn ev e dê digel vê kurt bîtin. Dê çimî çima li wêrê dê în nexarê dê bide eksan e. Armanca min x nêzîkê yekê bîtin bo êk li ser çendê x tuwan duwê. Êkê bîne bike cihê vê de dê bîte we yeksan e bi êk li ser êkê anku encamê wê hemî çend derket? Êk derket. Nimûna dîv de eger me hebît armanc x nêzîkî mûceb infinity bo x komkinê linê x'ê li ser e to power x'ê. Li vêrê qutabî xweşevî em pêtivî pendek têbîniyayne em bizanîn ya yekê bo nimûne em bizanîn e to power infinity dibîte çi mûceb infinity û eger em infinity bikêne cihê x'ekê de di her bîte infinity û linê mûceb infinity ew jî dibîte mûceb infinity. Eger ez wana bo hewe li vêrê binivîsim vê tu bizanî e to power mûceb infinity dibîte mûceb infinity her wisa linê mûceb infinity eva hinê jî dibîte mûceb infinity Ev ê tenê lazim em zanîn de bişên ev ê pisyarê şîkar kin. Li vêrê demê em infinity bikeyne di vêrê de bite infinity û bikeyne di vêrê jî de li infinity me got infinity ye. Dê li serî infinity kom kirinê infinity jî bizane ew jî infinity ye. Infinity kom kirinî infinity ev henê jî her dibîte muceb infinity. Û deme em infinity bikeyne dijêreyş de anku bêjin cihê vê eksê de dibîte e to power infinity ew jî me got e to power infinity dibîte muceb infinity. Kewa li serî infinity derket û li binî jî infinity derket. Madem infinity li ser infinity derket eve jî dibîte barê nediyar. Kewate madem barê nediyar derket em dibîjin armanca me x nêzîkê muceb infinity bîn. Bo x komkirinî linê x'ê li ser e to power x'ê yeksan e bi çi? Yeksan e limit x nêzîkê mûceb infinity bîtin bo x komkirinî linê x'ê dadaşrawa serî cuda û dadaşrawa jêrî ew jî cuda da xweşbarê ne diyar xilas keyn. Li vêrê eva henê dê yeksan bîte bi çi? Armanc dîsa x nêzîkê mûceb infinity bîtin. Dataşrawa serî ya x'ê êke komkirinî ya li nê x'ê êk li ser x'ê ye. Dataşrawa x'ê me got êke ya li nê x'ê jî x dê te jêrey û dil serî wê x'ê dataşraw keyn. Dê bîte êk li ser x'ê. Dataşrawa e to power x'ê jî her e to power x e. Li vêrê eger em bên infinity bikeyne cihê x'a da dê bîte we yeksan e. Armanc armanc namînî de eger me infinity kiretî da dê bîte we yeksan e êk komkirinî êk li ser mûceb infinity û eva hene jî dê bîte e to power mûceb infinity. Eva hene jî mûceb infinity ye. Dîv de lazim em bizanîn ku jimare dabeşî infinity encamê wê çend derkevîtin? Sıfır derkevîtin. Her wisa jimare dabeşî sıfırê yeksane infinity derdikevîtin. Em pêdivî van têbîniyê teyne da bizanîn pisyareka vî corî şikar bikîn. Li vêrê êk li ser infinity ya derketî, jimare li ser infinity kewate eva hinê çi tişte? Sıfır derkevîtin. Eva hinê dê yeksan bîte bi çendê? Li serî êk li mal wêrê. Eva hinê dê bîte sıfır çinkî êk li ser infinity ye. Me yê got jimare ser infinity sıfır e. Û eva hinê jî e to power infinity ye. Me yê got e to power infinity jî çi tişte her infinity ye. Eva hinê jî dê mînte li wêrê êk li ser çi? Mûceb infinity ye. We encamê dîmayekê dîsa êk li ser infinity jimare ser infinity encamê çend e? Encamê wê dê sıfır derkevît. Em bêne nimûna dîv da xutabê xweş dibî. Nimûna dîv da armanc x nêzîkî salib infinity bo x tuan li ser e to power salib x ê. Li vêrê me ya hey karînana selmên rawa L'Hopital pitirş carekê. Kewate eger carekê barê ne diyar derket dê ên dataşrawa serî cuda û ya jêrî cuda werkirin. Dubare eger ew encamê derketî dîsanê barê ne diyar bo demê em jimarê danîne cihê X'a dîsa dê dubare selmên rawa L'Hopitalî wergirîne ve dataşrawa serî cuda û ya jêrî cuda. Li vêrê wekî vê nimûnê eger em şîkar keyn du cara barê nediyar bo me derdikevîtin. Her du cara vê dixwe ji barê nediyar xilas kin. Wekî li vêrê eger ez vêm salib infinity bikem ez vêrê de dê bîte salib infinity tuan du kewate dê bîte muceb infinity. Salib infinity bikem ez vêrê ji de dê bîte e to power muceb infinity kewate infinity li ser infinity derket ew dê bîte barê nediyar. Ev e xetwa yekê em dêîn Selmên Rawa L'Hopitalî bû carekî wergirin dê bîte armanca me x nêzîkî salib infinity bîtin bo x tuan du li ser e to power salib x ê. Data şirawa serî cuda me got û me got ya jêrî jî cuda û encamê vê dê çi derkevîtin? Dê bîte armanca me x nêzîkî salib infinity bîtin. Data şirawa serî çi tişte du x e û data şirawa e to power salib x ê jî salib e to power salib x e. Li vêrê qutabiyê xweş dibî. Dîsa eger em bên salib infinity bikeyne dvêrê dibite salib infinity. Keyne dvêrê dibite salib infinity ser salib infinity. Salib diye salibê biçî dibite infinity ser infinity. Kewate dîsanê ev bo min çi derket barê nediyar. Bo min derket ev hanê infinity li ser infinity kewate dîsanê barê nediyar derket. Em dêyîn dubare ev hanê careka dî dê selmên rawa L'Hopitalî bo wergirîne. Ev hanê dê yeksan bîte biçê dibêjin armanca min x nêzîkî salib infinity bîtin 2x li ser salib e to power salib x dataş rawa serî cuda û dîsanê dataş rawa jêrî cuda. Ev hedê yeksan bît. Armanca min x nêzîkî salib infinity bîtin dataş rawa serî çe ya 2x'ê دوه هر وصا یا سالب e to power سالب x دی بیته e to power سالب x. اگر من سالب infinity کره جهوی دا. Dê eva hene yeksan bîtin. Serî duwe الجêrî jî dê bîte e to power salib lêkdanî salib infinity. Salib lêkdanî salib dê bîte muceb kewate du li ser e to power muceb infinity. و eva hene jî dibîte çi? E to power infinity me gotî her muceb infinity kewate jimare li ser infinity jî me gotî çi dişte? Sıfra û encamê vê pisyarê hemiyê sıfır derket. Nimona dîv de eger me hevêt armanç x nêzîkê muceb infinity e to power x li ser x to one duê. Ev nimone henî jî em dên pitir ji carekê selmên rawel û pîtalî biwergirîn. Ji ber ku eger me infinity kire di vêrê de dê bîte e to power infinity ew infinity û infinity to one du jî her dê mîte li wêrê infinity kewate infinity li ser infinity barê nediyar e dê selmên rawel û pîtalî biwergirîn. Armanca me x nêzîkî muceb infinity da xwe ji barê nediyar xilas kein. E to power x data şirawa serî cuda dê wergirîn û x to one du jî data şirawa jêrî jî cuda em dê wergirîn. Kewate eva hinê yeksane bi armanca me x nêzîkî muceb infinity data şirawa e to power x her ew bi xwe ye û ya du x x one du jî dê bîte çend? Dê bîte du x. El vêrê dîsanê eger infinity bikeyne di vêrê de ev hanê muceb infinity ye. Infinity bikeyne di vêrê de e to power infinity dîsa dê bîte. Infinity û infinity lêkdanî vê jimara hanê duê bikeyn. Dê bîte infinity dîsa li ser infinity her dê bîte barê nediyar. Kewate ev hanê dîsanê bo min bo barê nediyar. Dîsa em bêjin ev hanê infinity li ser infinity derkefte ve dê dubare Selmên Rawel û Pîtalî biwergirin. Ev hene yeksane bi armanca me x nêzîkî muceb infinity bîtin bo e to power x'ê li ser du x'ê. Em bên dîsa dataşrawa serî cuda û dataşrawa jêrî cuda biwergirin. Vêrê ev hedê yeksan bît armanca me x nêzîkî muceb infinity bîtin. Dataşrawa e to power x'ê her e to power x'e. Û dataşrawa 2x'ê jî 2 e. Eger em bên infinityê bikeyne cihê x'ê de dê ev heye yeksan bî tu biçê e to power muceb infinity li ser 2'ê. We yeksan e. E to power muceb infinity muceb infinity da beşî 2 û encamê wê her dê çi derkevîtin? Dê bo me Infinity derkevî çunkî infinity dabeşî jimare dê bîte infinity. Li vêrê qutabiyê xweş divî em bîne ser rahênana 78. Bêşte me kengî larê çemayê dê pênase kirî bît ez di rahênana heftê bû de çi kar kem û ya heştê jî dê bû te berçav keyn li ser şaşê. Kengî larê çemayê dê pênase kirî bît demê jêrê kertî yeksan nebîtim sifir. Em bêne ser vêrê Li vêrê twana wayê pitire şêkê ji ber hindê em dê dotaşrawa xwe bi xwe wergirin. Li vêrê ev hanê lêkdana du nexşe, ev jî lêkdana du nexşe, dotaşrawa yekî ya du wekî xwe, dotaşrawa du ya yekî wekî xwe bo vê jî her wisa. Li vêrê demê em tên dotaşrawa keyin, li vêrê dotaşrawa x tuan du dî bite çi? Dî bite 2x. Y dî wekî xwe yê te xwarê. Paşinkê komkirinî. Dotaşrawa y, y fethe ye û x tuan du dî wekî xwe yê te xwarê. Ev hanê salib e, dê wekî xwe salib ê te xarê. Dataşrawa ya ekê ya y tuan duê çi ye? Dibîte du y, y fethe û x dê wekî xwe hê te xarê. Paşinkê komkirin bes ji ber vê saliba hanê dibîte salib. Dataşrawa x'ê êke, y tuan du dê wekî xwe hê te xar. Dîv dem geşne yeksanê dataşrawa jimarê negora dibîte çi? Me yê gotî dataşrawa negorî sifra. Piştîn gem deyn efrad dit way fethet gel dihêlîne li vêrê û ew ê dibê way fethe dibeyne pişt yeksanê. Kewate li vêrê dê çi lêtin? Dê bîte x tuan du way fethe jêbirinî du x y way fethe x y way fethe yeksan e. Evê demê em beyne rexid ya mucebe dê bîte salib kewate dê bîte salib du x y. û demê em salib point one duê dibeyne rexid dê bîte muceb point one du. Dîv da em diên way fetha hawbeş înne derê it navbera van her du radda da kewate eve way fetha me hawbeş îna ji derve çima dê nivîsîn dê mîn telwêrê x tuan du jê birinî du x y eva hene yeksan e bi salib du x y komkirinî y tuan du. Dîv da em dê vê Beyne jêrê vê. Me got rexê rastê ser rexê çepê û dê way fethe hêlîne bi tinê. Way fethe yeksan e bi çi? Salib du x y komkinî y tuan du. Û ev hanê jî dê da dê te jêrê dî bi te x tuan du jê biçin du x y. Kewate way fethe yeksan e bi çi tişt? Me got way fethe yeksan e bi çi? E pilarî. Pisyarê gotiye me Kengî larê çemawey dê pênase kirîbît? Larê çemawey dê pênase kirîbît demê jêrê kertî yeksan nebîtim sifir. Kewate ev hanê dê pênase pênase kirîbîtin demê x tuan du ilbêrê demê x tuan du jê birinî du x y ne yeksan bîtin eb sifirê. Eger ez bêm ilbêrê timam kem. Eger ez xekî haveş ji vêrê bîn me derê dê bîte x û xek tune dîmîn tel vêrê dê bîte x jê birinî du y x jê birinî du y divêt ne yeksan bîtin ev çendê ev sıfırê el vêrê carekê divêt x ne yeksan bîtin ev sıfırê û cara dî divêt x eger em vê yeksan keyne beyne rexê dî dê bîte x vêt yeksan nebîtin ev çendê ev du y Li vêrê anku larê çemayî dê pênasekirî bît. Larê çemawey dê yê pênasekirî bît. Kengî heke carekê x ne yeksan bît sıfırê û carekê jî eger x yeksan nebîtin ev duwayê. Rayna Asiyokê dibêjte me Dataşawa nexşeya F of X yeksan e bi nirxê rotî X'ê bîne der. Erê dataşawa duê ya pênasekirî ya sifirê de yan ne. Li vê rê em bên nexşa xwe binivîsîn bijîn F of X yeksan e bi X nirxê rotiyê X'ê. Eger em vê nexşê dubare binivîsîne ve nirxê rotî vekeyn dê bîte F of X yeksan e bi carekê X Lêkdanî eksê demê eks master û yeksan bîtin ij sifrê û cara dî dî bîte eks lêkdanî salib eksê demê eks biçîktir bîtin ij sifrê. Em bên evanê te lêkdan keyn dê bîte f of x a me yeksan e. Eks lêkdanî eksê dî bîte eks tuan du û eks lêkdanî salib eks dî bîte salib eks tuan du. Eva hanê demê eks master û yeksan sifrê û eve demê eks biçîktir ij sifrê. Nexşa me tertîb bû, em bên dîv dayê gotiye me dataşira wa nexşê bîne der. Eger ez bêm dataşira wa vî nexşeyê pişînê binivîsim. Dataşira wa nexşey yeksan e bi çi? Dataşira wa x tuan duê, du x e, ev e demê x master û yeksan sifrê. Û dataşira wa salib x tuan duê dî bite salib du x, ev e demê x biçîktir bîtin, eş sifrê. Pisyara dîv da yê gotiye me erê Dataşirawa duê id sifrê de pênase kiriye yan ne? Kewateyê gotiye min bo min çi bîne derê? F double fethe of sifir yeksan e çi? Pênase kiriye yan ne? Pênase kiriye yan ne? Yê gotî dataşirawa duê sifrê de erê eva hene ya pênase kiriye yan ya pênase nekiriye. Eger em bên dataşirawa duê bo evê nexşanê wergirin. Data şirawa duê dî bite f double fetha of x yeksan e. Data şirawa du x'ê dê bite du û ya salib du x'ê jî dê bite salib du. Kewate ev hanê demê x master û x'an sifrê û ev demê x biçiktir bî sifrê. Yê gotî data şirawa duê sifrê de eger em bên wergirîn kewate f double fetha of sifir Yeksan e bi çi derketiye? Carekê du û carekê salib du eve demê x master sifrê û eve demê x biçîktir ê sifrê. Dataşrawa la rastî û dataşrawa la çepê ne hindê yekin ji ber hindê dataşrawa duê ya vê nexşê sifrê de pênase nekiriye. Wane evrokê hebdîmayê kat heta wane yekadî xwedê digel heve bît.